Bînerên hêja çend xwendekarên vê herêmê yên Rojavayî Kurdistanê di xwendina zimanê Kurdî de pileya giştî bi dest xistine, yanî serkeftî vê gavê hatine ragihandin. Dibe ji refa yekê heta niha bi zimanê Kurdî xwendibûn û bi vê re êdî rêwîtiya xwe ya xwendinê didomînin. Yek ji wan xwendekaran Fatma Hacî ye ji Dêrikê niha mêvana me ye, xwendekara serkeftî ya di ezmûnên refa nihan de. Fatma, pêşî dema we xweş be, bi xêr hatine vê bultena me, vê serkeftina te pîroz dikim. Rastî yanî yekî ku pileya giştî bi dest bixîne tiştekî ne ji rêzê ye, ne biçûk e, bi rastî jî serê me û serê tevahî Kurdan ji ber we bilind e. Pêşî dixwazim wê ji te bipirsim Fatma, yanî dema ku te dît Te ev pileya giştî bi dest xistiye, te dîtî ku va yanî yek pile jî ji te neçûyî, tu bi çi fikirî, çi hat bîra te di wê kêliyê de? Ez kêfxweş bûm ku min ev pile bi dest xist û ez moralêm bilind bû ji ber ku min dizanî ez ê vê pileyê bi dest bixim û min xwendibû min dizanî. Yanî niha bi rastî gelek kes mereq dikin, difikirin hûn çawa bi kurdî dixwînin, çawa dikarin van pileyan bi dest bixînin, zane bibin bi zimanê kurdî. Yanî çi rê û rêbazekî te hebû bi xwendina bi zimanê kurdî? Yanî riyeke te yî taybet, te ji xwe re programek, bernameyek çêkiribû ji bo xwendina bi zimanê kurdî? Program nebû ji ber ku zimanê me zimanê dayikê min dixwend. Me bi zimanê kurdî dixwend. Tiştekî hêsan bû. Ji ber ku ez bi zimanê xwe dixwînim. Tişteke baş e ku di roja îro de zimanê me hatiye îtîrafkirin. Ez kêfxweş im ku zimanê me hatiye îtîrafkirin. Fatma dixwazim wê jî ji te bipirsim yanî niha te dî rojnî derbas bûn gelek kesa qala ziman dikir digot çima hûn vî zimanî dixwînin çima hûn berê xwe didênê yanî te wek Fatma te ji destpêkê ji zimanê Kurdî hez kir ya jî bi demê re piştî ku te xwend piştî ku te dît hêsan e tê xwendin te ji nû ve jê hez kir. Na, min ji destpêkê ve ji zimanê kurdî hez dikir. Ji ber ku zimanê min e û ez ji destpêkê ve dizanim ku rojek yê werî zimanê me yê werî îtîrafkirin. Ji ber vê yekê jî ez kêfxweş bîm yanî min dizanî ku tabam naçê vale. Baş. Yanî niha Te pileya giştî aniye, yanî yek pile jî ji te neçûye, tiştekî baş e. Niha îca em jî mereq dikin, em jî dixwazin fêm bikin, gelek kes dixwazin fêm bikin. Te rojê çend saetan dixwend di wexta ezmûnên te hebûn hetanî ku te karîbû ev pileya han bi dest xwe ve anîba? Di rojê ezmûnê de Di rojê ezmûnê de min wek bernameyekî ji bo xwe çêkiribû. Min ez ji me dibistanê dihatim min ji xwe re ewil jî min fekir ka ez dikarim çend saeta de xilas bikim. Min dixwend û min saet min ji xwe re saetekî difekirî ka ez sere sere min dixwend. Nûka min spehî dixwend heta min xilas dikir yanî nêzîkî şeş saetan. Baş. Niha tê vê ji min rast bêjî. Kesek hebû ku alîkariya te dikir, piştgiriya te dikir, rê dida pîşiya te, dihişt xwendinê hez bike, di malbata we de yan jî di nav hevalê te de yan jî di nav mamosteyê te de kesek hebû ku ev ji bo te dikir, te tim ew li pêşiya çavê xwe dît, te li kêleka xwe dît. Kî bû ev kesê han yê ku piştgiriya Fatmayê kiriye? Destpêkê dayika min bû. Destpêkê dayika min bû û bavê min bû û hevalên min bûn. Ji ber vê yekê nizanim. Dê û bavê min bû. Yanî malbata te pêşî piştgiriya te kir ji bo ku tu karibî ji kurdî hez bike û xwe lê bigire û van pileya bi dest bixîne. Baş, Fatma ez dixwazim vê jî ji te bipirsim. Yanî zimanê kurdî va tu îro tu. Yanî tu derbasî merhelek din bû, tu derbasî pêvajoyek din bû. Zimanê kurdî ji bo te çi? Tu dikarî bi çend gotina ji min qala zimanê kurdî bike? Îdî tu derbasî refê diha bû. Yanî îdî hezkirina te ji zimanê kurdî re gerek dikaribi bîne ziman ji bo çi tu ji vî zimanî hez dike, ev ziman ji bo te çi di jiyana te de, di xwendina te de? Zimanê dayikê ji bo her mirovî zimanê dayikê pir girîng e ji ber ku zimanê min e û ez bi zimanê xwe fêr bûme. Zimanê kurdî nasnameya mirov e. Zimanê mirov nasnameya mirov e. Mirov bi rêya zimanê xwe hebûna xwe diyar dike. Baş. Piştî ku te ev gava mezin avêt niha rastî ez dixwazim li te guhdarî bikim. Fatma dixwaze sibe bigihêje çi, dixwaze bibe çi, xwendina xwe bi kîjan riyê di dewam bike, çi di bala te de yî ji bo sibe ku tu xwe bigihînê û bi rastî jî van xewnên xwe bi cî bîne. Min deng nekir. Min got, piştî te va refê niha xelas kir, niha ez mereq dikim, dixwazim fêm bikim. Fatma dixwaze çi bixwîne di siberojê de? Yanî piştî ku tu bigê zanîngehê tu dixwaze bibi çi? Ji bo xwe, ji bo malbata xwe, ji bo welatê xwe, ji bo zimanê kurdî? Dixwazim her dem li pêş bim, pileyê min her dem bilind bin. Di pêşerojê de dixwazim bibim ragihandin, ragihandinê ez dixwazim bixwînim. Çima tu dixwazî ragihandinê bixwîne Fatma? Yanî tu bi çi bandor bû heta ku tu dixwazî ragihandinê bixwîne? Ez dixwazim bi zimanê xwe li bajara bigerim, li cîhanê tevahî bi zimanê kurdî bigerim û pirsa pirsa tiştnê civakî bikim, tiştnê rojane. Dixwazim behsa hunera kurdî bikim, dîroka kurdî ji her kesî re. Baş e. Ez ê pirsa dawiyê ji te bikim û ji xwe daxwaza te ya ragihandinê min pir balkêş dît bi rastî gelek kes dibêjin em dixwazin bibin bijîşk, hinek dibêjin dixwazin bibin endizyar. Te got ragihandin ji bo min pir balkêş hat di heman wextê de kêfa min jî hat ku êdî nifşên sibe jî bi zimanê kurdî karibin ragihandinê bikin. Pirsa dawiyê ji te bikim Fatma, piştî va te refê nihan Êdî te xelas kir. Tu dixwazî çi bikî? Yanî li kêleka xwendinê tu dixwazî tiştekî din bikê, kêfa te ji tiştekî din êr tê tu li kêleka xwendinê bikê yan na? Dixwazim bibim wênesazeke mezin ji bilî ragihandinê. Baş. Gelekî spas Fatma Hacî. Xwendekara refa niha ya bi serketî ji bajarê Dêrikê di mêvana me bû. Pir kêfxweş in, pir bi we serbilind in. Bizanin ku bi milyonan Kurd çavê wan li we ye, hûn vî zimanî xurttir bikin, mezintir bikin, bi pêş bixînin. Bi rastî jî qelenekî mezin ji bo vî zimanî hatiye dayîn. Îro di emaneta we de ye, di stûyê we de ye ku hûn vî zimanî hîna bigihînin tevahiya dinyayê û wî pêş bixin. Gelekî spas Fatma. Spas bo te jî.